نقاشên li ser qanûna çarçoveyî got paşeroja gelên Tirkiye eleqdar dike, bi şêweyên cuda dewam dikin û li navaraya giştî jî belav dibin. Rêveberiya tevgerê têkildarî qanûna çarçoveyî daxuyan yekda û got heta got ocalan nekeve dewrê nepêkane pêwîstiyên qanûnê bên bi cih-anîn. Serokê Meclisê Numan Kurtulmuşî diyar kir got ew di çêkirina qanûnê de hatine ber dawiyê ve û qanûn dê nebe efuya giştî û piştî tesbîta fesixkirinê dê bikeve meriyetê. Çapemeniya azad ketkarên Rêveberiya tevgerê derbarê pêşnîma qanûnê de kulbendeya were Parlamentoya Tirkiye daxuyaniyeke nivîskî da. Rêveberiya tevgerê da zanîn ku dema ku mirov bala xwe didin nîqaşan di mijara nêzîkatiya ciddî ya li ser vê qanûnê de dikevin nava fikaran. Rêveberiya tevgerê bal kişand ser hevdîtina di bîst û tirmehê de ya şandeya Dem Partî ya bi Ocalan re kiribû û destnîşan kir ku qanûna bê derxistin divê sivik deng nebe, divê nebe wê şêweyî be ku xizmetê ji siberojê re neke û li gorî hesasiyetên her du aliyan bê amadekirin. Rêveberiyê her wiha bertek nîşanî têgeha teror da û haber dewam kir. Ji bo rêxistineke ku xwe fesix kiriye û têkoşîna çekdariya li dijî Tirkiyê bi dawî kiriye, bikaranîna têgehên teror, rêxistina terorê ji destpêkê ve vê pêvajoya li ser siberojek gelên me dixe nava pirsgirêkan. Hîn ji destpêkê ve hesasiyet li ber çavan nayê girtin. Bi kurtasî ji bo pêvajo bi pêş ve biçe gelekî giring e ku ziman, pênase û naverok li gorî armanca wê be. Rêveberiya tevgerê destnîşan kir ku ji bo pêwîstiyên banga aştî û civaka demokratîk bi cih bên anîn, divê Abdullah Öcalan karibe bi rola xwe rabe û her wiha gotinên Dewlet Bahçeli ên derbarê Abdullah Öcalan de gotibû divê bibe koordînatorê aştî û siyasîbûnê jî bibîrxist. Heta ku rêber Apo nekeve dewrê û vê pêvajoyê bi xwe birêve nebe, nepêkana ku biryarên hatine wergirtin û pêwîstiyên qanûna bê derxistin werin bicihanîn. Di nîqaşên li Îmraliyê de jî hatibûn qebûlkirin ku rêber Apo bibe koordînatorê aştî û siyasîbûnê, di bicihanîna qanûna bê derxistin de rola rêber Apo hatibû diyarkirin. Ger statuya rêber Apo de qanûnê de li ber çavan neyê girtin, hîn ji destpêkê ve wê li pêşiya pratîkbûnê bibe asteng. Ji ber vê yekê girîng e ku statuya rêber Apo zelal bibe. Laliyê din di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku li gorî ruhê vê pêvajoyê nîne ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk tenê de asta bêçekbûnê de bênîşandan û daxuyaniya xwe û habdawî kir. Eger bê destnîşankirin ku qanûna bê derxistin wê qanûna kokê be, pêvajoya wê pişt re bi qanûnên demokratîkbûnê yên ji bo çareserkirina pirsgirêkan pêvajo bê pêşvebirin wê dilê gelên Tirkiye rehet bibe û baweriya bi pêvajoyê zêde bike. Ji aliyekê din ve Serokê Meclisa Mezina Neteweyî ya Tirkiye Numan Kurtulmuşî di merasîma madalyaya Îneboliyê de derbarê rewşa dawiya qanûna çarçoveyî axivî. Numan Kurtulmuş diyar kir bi qebûlkirina vê qanûnê deriyên serdemeke nû dê bi tevahî vebin û serdemeke biratiyê ya nû dê li Tirkiyê dest pê bike û got. Armanca me Tirkiyeke bêteror e. Xebata qanûndanînê nêzîkî temambûyê ye. Em terorê dişînin sergoya dîrokê. Qanûna ku were derxistin bi te awayî efûyeke giştî nîne. Qanûn dê deriyê serdemeke nû veke. Qanûn dê bi diyarkirina hilweşandinê bikeve meriyetê. Kurtulmuş teqez kir ku rêzikname dê ne efûyeke giştî an şexsî be û got ku qanûn dê tenê piştî rêxistin çekên xwe deyne û hilweşandina wê ya tevayî were diyarkirin bikeve meriyetê. Ve asla bu yasa